Rejima Bashar al-Assad li Suriye u tebli agirbest civin u danustandınan au de erişin xwede li ser bajar u bajarokan berdewame. Li ser vê mijarê nûçegehanê Orient News ji bajarê Helebê diyar kir gofirokeyên rejimê taxên bajarokê Qubtanî Cebel li Rojavayê bajêr bi mûşekên goşî armanc kirin. U de encamê de dora sî sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Her wisa û li gorî ragihandina nûçegehanê me rejimê bajarê Daret Ezzê daber topan û firokeyên Rûsî jî ji aliyê xwe ve êrişî bajarokê Xantoman kirin. Di heman demê de jêderên xwecihî ji bajarê Derayê diyar kirin guhêzên rejîmê û milîşiyên wê hewl dan berbitaxa ilmîşiyê pêş bikevin. Lê ew ketin xefkek endamên berên leşkerî û di encamê de wan hejmarek ji leşkerên rejîmê kuştin. Heman jêderan eşkere kirin gofirokeyên rejîmê bi bermîlên teqîner her du bajarokên El Eş'arî û Mizerîb armanc kirin lê ta niha ti agahî derbarê ziyanên maddî û canî di nav sivîlan de nedane diyar kirin. Ji aliyekî dinve û li bajarê Idlibê jî çalakvanan ragihandin gofirokeyên Rûsî êrişî bajarokê Kefirnûbûl li başûrê Rojavayê bajê kirin. Û bi sedema wan êrîşan dora pênc sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan jî birîndar bûn. Her wisa çalakvanan gotin gofirokeyên Rûsî bi mûşekên goşî bajarê Cistrişûr û her du gundên Eşşeğr û Eştebraq armanc kirin û li wir jî hejmarek sivîlan birîndar bûn û ziyanên maddî geheştin avahiyên wan.